Avên Derya rojekî hemî zanyarên fîzîkî civiya bûn digotin avên cîhanê yên şîrîn roj bi roj kêm dibin. Roj hebe wê avên vexwarinê nemînin, cîhan wê çi bike? Hinekan gotin em formîlekê ji bo avê behra bibînin ka em çawa dikarin van avana şêrîn bikin. Lewra avên derya hemî tûjin. Li ser avakirina santrala û parzûnkirina avên tûj gelek nîqaş kirin. Lê mesref gelek li jor bû. Hinekan gotin em ê avên baranê bicivînin û li dewletên cîhanê belav bikin. Lê hinekan gotin vaya jî nemimkîn e. Lewra ava baranê têra ziraet û vexwarina însanên cîhanê nakin. O mesref ji gelek giran e. Min destê xwe bilind kir, ez ê ji wera formîlek hêsan bibînim. Gotin çawa? Min got gula min yek carekî tûyê avên behra bike wê hemî avên behra şêrîn bibin.